Ya ji nû ve işweyek da min Hebîba çavxezal. Butte hicranen hebîbî leşte minnî alimen Her dem ez derdî firaqet gafilî ez halî men Can û dilden arzı kıldım halîmî canana ben Arzuhala min tu gafil qet nepirsî erzê hal. Ehmedê Xanî di sala 1651 ê li Bazîdê, Doğu Beyazıtê hatiye dinyayê. Ew kurê Şêx Îlyas e. Binyatê wan ji eşîreta Xaniyan Hekkarî ye. Di Xanê sala 1617 de şerek di navbeyna mîrên Hekkariya li gel mîrê şey waliyê Wanê Tekelû Mehmet Paşa de qewimî û di wî şeri de Mîr Yehya Begê Hekkarî ki di mîrnameya me de gelek dirêj ev çîroke û zeman camirekî nivîsiye. Di wê derê de bexil ê ku di vî şeri de gelek desthilatî kiriye, gelek karûbar kiriye, navê wî Mihrab Beg bûye, Ezemşêrê Xanî bûye, ev mirove ji ber ku eşîreta Xaniyan bûne, piştî hingî Zekeriya Xan Begê gotiye lazim e gundê Xanî bête xalîkirin, bête belavkirin. Ji ber hindê ez bawer dikim ku gundê Xanî wê salê de hatiye belavkirin û Ehmedê Xanî bavê wî berakî çûye Cizîrê, lê ew ehlê Zozanan in, çûne Bazîdê li wêrê cîwar bûne, Şêx Îlyas li gel wêrê û Ehmedê Xanî medresê Bazîdê kevin de medresê di Bazîdê hebûne ku Mela Mehmûdê Beyazidî jî em bêjin Şerefxanê Bazîdî jî û gelek însanê westa di wê derê de rabûne. Ehmedê Xanî pêşiyê wekî mudebbir em bêjin yazıcı, katib di saraya mîr de şor kiriye, li wer gel wê şolê seydayê medresê bûye û di medresê de tişta ku kêmasî dîtiye wekî muceddidekê rabûye hindek kitêb nivîsîne. Mesela Eqîdeyê Îmanê nivîsiye, bi kurdî nivîsiye. Kitêbek ji bo zarokan nivîsiye ferhenga ferhengekê manzûm yanî ferhengekê helbestî ji bo zarokên medresê nivîsiye ku di kitêbên ewêdiyê de her wekî Ehmedê Xanî dibêjin wekî ji Quranê xilas dibin da ser wan er ku çavnas bibin yanî di ilmê erebî de çavnas bibin kelîmeyên erebî bizanin ferhengekê teqrîben 3000 peyv tê de hene û bi erebî û kurdî kurdî manzûm çêkiriye. Feqiyê Teyran di jiyana xwe de kêmasiyekê gelek mezin di edebiyata kurdî de dîtiye ku heta wê gavê gelek xezel hatine nivîsîn, gelek mersiye hatine nivîsîn, gelek qesîde hatine nivîsîn. Em bêjin di babetên şi'rê yê dî de tişt hatine nivîsîn lê mesnewî bi kurdî nehatine nivîsîn. Mesnewî yanî çîrokên gelek dirêj nehatine nivîsîn. Her çenda ku berîn hema behsê destanên Feqiyê Teyran kirin lê ew destanên kurttir bûne. Feqiyê Teyran bi awayekê wisa nivîsiye lê Ehmedê Xanî rasterast çîrokeke gelêrî ya kurdî Memûzîn bo xwe kiriye behane û ew efsaneya Memûzînê nivîsiye û delaliya em bêjin xweşikiya kurmancî ya zimanê kurdî xastiye nûşê bidetin ku zimanê kurdî di edebiyatê farisî yan ji edebiyata tirkî yan ji edebiyata erebî yan ji edebiyata ti qet kêmtir nîne çi kêmasiyet wê nîne heta bi pitir belkî lêk bêtin û durist bibîtin û ewê dê bibîtin ispata vê şolê kiriye û di jiyana xwe de ji ber hindê kitêbekî gelek serkeftî dinivîsiye Feqî Ehmedê Xanî bi Memûzînê û li gel wê ji bilî wê Ehmedê Xanî dîwanek heye mixabin heta vê gavê 33 34 şeirê di vê dîwanê yê curbecur bi dest me keftîne heta niha çend cara jî hatiye çapkirin. Ji bilî wê hindek kitêbê astronomiyê dibêjin Ehmedê Xanî nivîsîne li ser feqhê nivîsîne. Ehmedê Xanî sala 1707 yanî teqrîben 58 saliya xwe de ve 56 saliya xwe de çûye ber dilovaniya xwe emrê Xwedê kiriye û ev tarîxe gelek aşkera nîne çunkî derbarê wî de an li ser mezarê wî li ser goristana wî de tiştekî aşkera nîne lê bara pitir însanê ku behsa vê tiştê kirîne behsa Ehmedê Xanî kirîne ev tişte gotîne ku 1707 de 707 ya 8 de emrê Xwedê kirî Taban ev jî gelek tarîxekî gelek kevn jî nîne yanî 320 310 12 sal berî neheye ji bo hindê mumkün e wisa bîtin çunkî ew medresa û dewam kiriye. Girîngiya feqiyeta yanî ya Ehmedê Xanî. di edebiyata kurdî de ew e ku cara ewil kesî ku mesnewiyekî dirêj nivîsîbîtin bi awayekî rêkûpêk Ehmedê Xanî û Mem û Zîna wî ye. Û di vê Mem û Zîn yanî di vê Mem û Zînê de li du erda Feqî Ehmedê Xanî li ser tewawufa yanî ser eşîretên kurda, li ser jiyana kurda, li ser hal û em bêjin înşiqaq û bêtifaqiya wan rasterast behs kiriye ka di çi halê de bûne, bo çi wiha bayne bê ser miyan, bo çi wiha meselen bê 300 sale berî nihe Ehmedê Xanî behsa wê diketin ku Kurd bê sermiyan in, bê mecal in, bê dewlet in, pareyê wa neqdê ew ê dê xwe nîne, em bêjin pareyê wan nîne, em bêjin qelemê wa rewac nedîtiye, kar û barê wan bi rêk û pêk nîne, di navbeyna Ecem û Roman de bûyne hisar, yanî her erdek wexta ku ew şerit dike navbeyna wan de xwîn ji Kurda tête rêtin, ji ber hindê ji vê tiştê gelek bêzar bûye û xwastiye vê qederê biguhorîtin û piştî hingê di her di Memûzînê de beşa çaran de jî rasterast Dawa daxwaziya dewletbûyîna Kurda kiriye. Yanî hêj dewletên netewe di nava rûyê dinyayê de nehatîne çêkirin. Êdî em bêjin zemanê împaratoriya bû, zemanê dîndariyê bû ew e dewletekî neteweya Kurda xwastiye. Ji ber hindê girîngiya Ehmedê Xanî di vê tiştê de ew e ku mirov sê tişta de dibînitin. Yek, ew ji bo medreseya Kurdî mucedid bûye yanî nûker bûye. Du, Mesnewî nivîsiye cara ewilê di kurdî de û ya sê jî daxwaza dewletbûyîna, daxwaza desthilatdariya kurda kiriye û li ser vê gelek êş û azar xastiye, xariye û heta dawiya emrê xwe jî wesa kiriye. Ehmedê Xanî ji ber ku bizanîtin, bidete nasîn, bidete zanîn ku ferqa zimanê kurdî ji farisî yan ji tirkî yanî osmaniya û zamanê yan ji erebî kêmtir nîne, şi'rek jî nivîsiye û ev şi'r jî bûye tradisyon gelenekek em bêjin adetek pê çêbûye. Ez dixwazim çend beytê wê şi'rê bixwînim. Ev şi'ra henê rêzek bi erebî ye, rêzek bi farisî ye, rêzek bi tirkî ye, rêzek jî bi kurdî ye. Lê eve yek şi'r e, tercüme nîne. Yanî her wekî hemi bi kurdî gotibin, her wekî hemi bi erebî gotibin, her wekî yan hemi bi farisî gotibin, yan bi ew ê dê van zimana gotibîtin, wisa gotiye. Yanî şi'ra wisa bi rêkûpêk û durist e. Dibêjîtin Fata umrî fî hewake ya hebîbî kullî hal. Ahu nalem hem demem şud der feraqet mahu sal. Ger benim kanımı dilersen çoktan olmuştur helal, Dîn û ebter bûm ji eşqê min nema eql û kemal. Ente fikrî fî fuadî, ente ruhî fîl cesed. Leşkerê ğemhayê tu mulkê dilem wêranî kerd. Dade geldim eşq ilinden, isterim senden medet, Wan tetaran birne yeqma eql û dîn û mulk û mal. Tale ğemmî zade hemmî şae sirrî fîl mela Teşneyê camê wisalem çûn şehîdê Kerbela Yoxsa sen dîwane oldun nice halim ey dila Ya ji nû ve işweyek da min hebîba çavxezal. Yanî di vê şi'rê de aşkera dike terwekî bixandî di her çarînekê de rêzek erebî ye, rêza duyê farisî ye, rêza sê Tirkî ye, rêza çarê jî kurdî ye, ew ferq û cudahî nekiriye, yanî di van her çar zimanan de bi îstidad û basewat bûye, yanî şiyaye bi her çar zimana şi'rekê bînît wekî yek ziman. Ji ber hindê Ehmedê Xanî hindî em behsa wî bikin, hindî qîmeta wî bigirîn, hindî kitêbê tu zêdetir bixwînîn, bo me ji her tiştekî çêtir e û em divêtin Heta ku em di Ehmedê Xanî negehîn, em Ehmedê Xanî baş fam nekein, ji nexweşiya xwe ya îroke jî em xilas nabîn. Sebebê nexweşiya me ya îroke em di nav de tênegehiştin Ehmedê Xanî û Melayê Cizîrî û Feqî Tayran e. Xaseten jî Ehmedê Xanî, çunkî Ehmedê Xanî de'wa desthilatdariya Kurda kiriye 300 sal. Hêj wi zamane Ew kesên ku em bêjin de'wa neteweperweriyê û netewekariyê nekirîne, Ehmedê Xanî rasterast di Memûzîlê de behsa vê tiştê kiriye.